Gelî Bisilmana Rabbul Alemînî pêxemberê xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme firê kir. Gel hat navî pêxemberê he aleyhi salatu ve selam nexweşî û mişkîla bû vî pêxemberê he sallallahu aleyhi ve selleme dest pê kir. Her ji destpêka pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dest bi vê de'wa he kirî gehandina dînê İslamê Nexweşî bo hatine çêkirin. Her ji nêzîkê wî, ji mamê wî, ji eşîreta wî, ji gundiyê wî nexweşî bo Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hatine çêkirin. Çend salekê dirêj 10-12 saleka Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem vê nexweşiya heve boran de'wa qewmê xwe dikir qul la ilahe illallah tuflihu hîn bêjin la ilahe illallah dê îflehê bînin. Belê evê qewmê he barî pê netîna. Çend kesanekê kêm nebin ku gelek kêm bûn wextê barî pêxemberê Xwedê înay aleyhî salatu vesselam. Evê dî nexweşî bû pêxemberî çêdikirin. Heta haşa gehişte hindê hîroriviyet heywaneta tavêj neser serê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û ew yê sucdê de û yê îbadetî diketin. Kesek nebû berevaniyê ji vî pêxemberê hev ketin. Rabbil Alemînî wesa perwerde dikir ku vê sabrê bikêşîtin wekî pêxemberê di berî xwe. Hemî pêxembera nexweşiyê di bo hatiye çêkirin. Û her kesekê li dî firêbaza vê va pêxembera jî biçîtin îlla dê nexweşî bo hêne çêkirin. Ev e sunneta Rabbil Alemîn ye vê sabrê bikêşîn. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem rad bîtin çîtin dê De'wa xwe gehînte Taîfê, piştî ku ehlê Mekkehê caba wî nedaye û kesekê çend kesekê kêm nebin, ka dê Taîf berev de'wa wî vehên yan jî ne. Çîtin û gel wana diaxivîtin ew jî baweriyê pê naînin. Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu wesselam dene ber bera. Biçikêt xwe û dînêt xwe vê re ber den û bera digirine Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem. Ruha me fîdayî vî pêxemberê hebîtin dene ber bera û heta xînêj pêt pêt mubarekêt pêxemberî tînin aleyhî salatu wesselam. Xîn vê de tête xwarê û kesek bi aliyê pê naînîtin û xem ve careka dî ji wê rê jî derdikevîtin. Derdikevîtin û neşêt bête nav Mekkehê de jî dihête kuştin. Ser bextê kabrayekî tête Mekkehê de ku ew jî kafir e. Mut'emê kurê Adî ku bêjtin eve yê li ser bextê min Muhammed kes destê xwe neketê, wextê yekî got ba eve ser bextê min e kes çi lê nedikir. Tête mala xwe dîsa yê bi xem ve. Û kesekê bawerî pê neyna li Taîfê jî. Û de ber bera û gelek nexweşî bo hatine çêkirin û destê xwe bilind kirin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inni eşku ileyke ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. هوارت خو جهاندنا رب العالمين پیغمبري صلى الله عليه وسلم. رب العالمين چیه ملائکت افره کرد گوته هکت بفیتن دیوا چیا سر سری وانا هر دکا طبق کتن. دی خفسه لکتن و دیشناف بتن. بس حکن پیغمبری صلى الله عليه وسلم چند برحمه. تولا خو ناوکتن. بلکه یه حقی بو خلککی بیجیتن و خلککی بو هدایت بانک کتن. گوته نخیر از فنده راضی نیمه کو سلامن اف قوم هج ناف چیتن بلکه گوته ذریت وانه هندک کس در کون هندک ذریت در کویتن و عبدین یا خود بتنه بکن.